Belê temaşevanê têjo guhdarvanên berkeftî car dî bawa hemiya silav û rêz ez birayê we Çiya Ceng Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe hakertan tum noqte xwe mere bajê xwe alî alî te ne nas kirin. Hevayê têjo temaşevanê berkeftî ji tu hûn jî dizanin em culemêrga xwe ya rengîn alî alî te ne nas kirin. Ji ber ku aliyekî me dengbêjî dikirin, ji ber ku aliyekî em çûna dehweta, aliyekî me yê cuda jî wata jiyanê bi tirkî yaşamın anlamı. Me rihê spiyê dixwe, mazimê dixwe, bo xwe mêvan dikirin ez ji bo vê bernamê ca em menekê jiyana we bigirin, ca bi xwe tiştekî ji jiyana we bizanin. Ji ber ku hin jî dizanin teknolojî hinde pêş ketiye û em evê nifşî nû em hindek tiştê top qedr û qîmet kêm dizanin, hindekî ji me qet nizanin. Ji ber ku sedemê va bername em hez dikin Respiyêt me, mirovê can û ciwan bi xwe menekê ji vê heyatê zanî, em guhdarîya we bikin, em jî ji menekê ji heyata we bizanin. Ez ê mafê axiftinê îro jî li cem me, mamê Seîd Seyîd jî li cem me ye, ji ber ku gelek mirovekê bi can. Seyîd Seîd. Ji ber ku gelek mirovekê bi can û ciwan, gelek mirovekê pêşketî ye. Mamê min yê Seîd gelek mirovekê bi qedr û qîmet e, ji ber ku bi salan e cure mêrge ku dibêjin civat hin sê çar mirov pêş ve bên êk ji wan jî mamê min yê Seîd e. Ji ber ku gelek mirovekê bi qedr û qîmet e. Îro em li mêvana wina mal de ez bi ser rêxa navê Serdar Çiyacan Gündüz û ser navê Hakkari Tanıtım ez gelek spas dikim ji bo mala xwe bo me vekir û ev mêvandariya xweş û ciger ji wan em kirine mêvan. Hûn gelek bi xêr hatin, ser serê me hatin. Ev bername hewa çê kiri gerçekten bo cihê me, cihê Culemêrgê, urf û adetên me, kultura me berze bibû. İnşallah hûn dê vê kulturê rakene ser piya. Me gelek hewa minet ew ev bername hewa kir. Ser serê me hatin. Wellahî te ji tu berî niha gotî em evêt nifşênî me bîr kir tiştê xweş. Tiştê xweş me nedîtin û Tu hinekê tiştî te jî ev respiyêt me dê bine sedemê me ca em jî tiştê xweş bizanin ji ber ku hin mazimêt me ne em hemû gava xulamîntiyê û rêzê bi Estağfirullah, estağfirullah. Hemdî genc, genc in pêş ronahiya me ya dûmahî pêşiya me ne. Gelek spas ser Hindî cihêl in. Gelek spas. Ez ewilî bêjim Seyîd. Belê. Gencên me nizanin Seyîd kî kin. Seyîd çi tişt e? Yaşiyên me dizanin, yê pîremêrên me dizanin ji kî re ame. Hindî seyîdên balî çi eşîretan nînin. Bo her eşîretekî eynî ne. Bo her eşîretekî musayîb ne. Ancak seyîd sulha dikin. Sulh û selaheta dikin. Sulala Pêxember e sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê Ecdadê me Muhammed aleyhisselam Mekkeyê hatibû dinyayê. Çend sala mal û wî rê hate Medînê. Medînê jî bapîrê me hate Baxda. Hate Baxda çend sala mabît Harûn Reşîd hebû Baxda. Hinde Cuhiya, Îsraîliya, bêbextî lê kir, seyîda kir. Harûn Reşîdê diyariya li nav miletê xwe şev bû. Berê xwe datê jinkeka girîtin. Ê eyalê wê digirîtin. Gotê, got, gota eyalê xwe bimvin, gotê dayê em ji birsa mirin. Gotê bimvin em ê spêdî bo heva zal diînin. Harûn Reşîd rabû xatema destê xwe da jinkê. Gotê vê xatemê Firoşe ema erzan nefiroşe. Jinik spêdê rabûa hurmet hate çarşiyê hingê jî cihê Îsraîlî zêrîngir bû. Ew xatema dîti dersi da berê xwe dayê got eve çi ye? Gotî te wa dizî. Gotî nexê min nediziye. Rabû çar şahid çêkir. Ew çar şahid keska Seyîda kire seri gotê Seyîd in. Seyîd heve şahidin te wa dizî. Hindî gotê madê kî sor. Rabûn gorey hedî gorey şir'ê pêxamber e. Yê diziya ke destekî û dibirin. Destê cinkê birî. Roja paştir Harûn Reşîd cardî li nav miletê geriya şevî berê xwe didê cinik nalê nê tu ye. Wan nalî. Got ey Xwedê mala Harûn Reşîd xirab ketin. Ço gotê xêr e got destê min ê birî. Got bo çi? Got ev xatema te da min filan cuhî got em te wa dizî. Ê şahid kî bûn got wala şahid sê seyîd bû. Fermana Seyîda rakir. Harûn Reşîd. Fermana Seyîda rakir Seyîd belav bûn. Hind kuştin yê dê belav bûn. Tirkiye û Îranê û Sûriyê. Iraqê belav bûn. Piştî tehqîqat kir, Seyîda wenekiriye cihê we kir, fermana Seyîda rakir. Bapîrê me ji wî re hat, hat çû Exlatê. Çend sala mal Exlatê, 1877 wextê Rûsya hatibû cihê me îşxal kir, wê rê bapîrê me çû Iraqê ve. Çû Iraqê Birîfka. Mal Birîfka jî çend sala hate gelê tamê. Da ez na çivê navê xwe heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ez ê bawe bêjim. Yani em şên bêjin him Seîd eşrê dinyayê ne. Tinê ne cemî. Na, bi bo bütün dinyayê. Ha, hûnê belav bûn. Yani dokunmazlığa ma hay bêjin nîne. Indî Seîda dokunmazlığa ma. Rast e, rast e. Hûnê belav bûn. Heval têja û temaşevan derke tiştin bên hejî gotî. Seîd dinyayê belav bûyne. Evet. Seîd Saîd, Seîd Reşîd, Seyîd Mihemed, Seyîd Avdel, Seyîd Mihê Xêr, Seyîd Mehmed Tahîr, Seyîd Abdurehman, Seyîd Mehmed Seîd, Seyîd Hesen, Seyîd Abdulqadir Hudeyfî, Seyîd Îslam, Seyîd Hacî, Seyîd Şemseddîn, Seyîd Şerafeddîn, Seyîd Abdullah, Seyîd Abdulsamad, Seyîd Qadrî, Seyîd Şerafeddîn, Seyîd Ekrem, 21 Seyîd Telha, 22 Seyîd Îbrahîm, 26 Seyîd Yûsuf, 24 Seyîd Elî, 25 Seyîd Mûsa, 26 Seyîd Seyîd Dawûd, 27 Seyîd Îsa, 28 Seyîd Hamza, 29 Seyîd Ahmed, 30 Seyîd Harûn, 31 Seyîd Umer, 32 Seyîd Osman, 33 Seyîd Nûrullah, Seyîd Zubeyir, Zeynel Abidîn, Seyîd Îmamê Huseyîn, Fatîmetuz-Zahra, Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 26 baba em ê dûr kerdî, 36 baba. Piştî 36 baba ev malbat e tê. Ev malbat e. Cem malbat ev malbat e dinyaya belav bû. Wextê wextê şevekê hati Bapîrê heft bira bûn. Êk ço Nêhriyê, êk ço Bitlîsê, êk ço Gorandeştê, êk ço Kelêtanê, êk ço Bêcurmanê. Bela bûn dinyayê. Belê Allah. Allah. Bo hemî milete em şibî êk in. Em ço eşîran nînin. Û em dewamî hindî seyîd in hes sulh û selahat in. Ez qisûra min Rafîk ez şêm berê xwe de min vê qeter zêjîm. Ez a bawer te gelek navê bajara gotin ştim berên hejî gotîn hin Seîd gelek navê vê de ez ê vê bêjim eve hemû sulala me ye. Erê ez bînim. Eve birê xwe dê. Ez navê min ser ez Seyîd Seîd Seîd Seyîd Reşîd. Tamam. Seyîd eve hema te zanî her eve vê gavê ez Piştî min babê min, bapîrê min, bapkalkê min we tê 36 heta. 36. Belê. Yani ku dibêjin 36 göbek. 36 bawer, 36 malbat. Em vê dibînin ji te berê her gotin dokunulmazlığa hewe jî heye. Yani belav bûyîn dinyayê jî. Ez hez dikim ev dokunulmazlığa hewayê hey him hinde malbatekê mezûn û bi qedr qîmet û ji malbatekê Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji dûr vir tên. Em hez dikim cek xwese mînaka malbata te. Piçek bi xwe bizanin ji ber ku jiyana te, ji ber ku jiyana bavo. Em hez kin guhdariya va pişikin. Te zanî hindî miletê me Belê. gele saygıyê bo me göstermiş. Şükür, şükür. Hem Ertu, tarafê Ertuğ hem yê Pinyanî şa. Şükür. Bêjin Seyîd e hemî saygıyê bo me dikirin. Şükür elhamdülillah. Ji mezin dikirin. Hemî Seyîd bo me saygıyê dikirin. Te zanî vê gavê wextê em li gund in. Qedr û qîmet hebû. Qedrê mazina hebû, sevgiya biçûka hebû. Mesela ez wextê cihêliya hewe mimkün nebû ez gel yekî yaşlî rabim. Illa ew got wa min kerem ke rûna xwarê, me neçiya. Vê gavê qedrê yaşliya nemaye. Genç qedrê wan nagirin. Hurmet nemaye. Wextekê yani çi bêjim dar gunda rûnin. Heyva Şubat, Sibatê. 28 roj, 29 roj hebûn. Her şev ya malekê bû. Filan êkê Sibatê, du Sibatê, sê Sibatê. Heke mala barî ba wê şevê, wê şevê ew ê mala barî ciza dikirin pazek ser jî. Her şev çûna malekê heta evî dê xilas dibû. Her şev xweşiyek bû. Erê herê. Mewlûd dixwanda, hewate dikirin, sohbetê Xwedê hine ji heta nimêja spêdî em li mal hişiyan. A hin huzûr hebû. Bila feqîrî hebî huzûr hebû. Vê gavê heyîne huzûr çinîne. Huzûr çinîne. Miletî huzûrsiz e. Bija înşallah miletê me dî te zanî ez gele wê geriyayî dinyayê ez gele wê geriyayî mesela Îranê, Iraqê, Siûdî ez gele wê geriyayî. Çi cihê Culemêrgê xweştir min e dîtin. Eyvallah memleketê me xirabiya wê hesûdî û hey bexîlî û hey. Heke ew jî neba gele cihê me xweş e. Mesela ez zengîn bim lazim e cîran û eqrebayê hemdika keyf bîbî. Ema em hesûd in ez hez dikim cîranê min xirab bî, birayê min xirab bî nabî. Heke em li gelêk hesûd nebin çi cih li dinyayê jê me xweştir bîne. Mesela çiyayên me. Çiyayên me ew tiştê hin giyayê dilê heyî yanî bedela petrola dinyayê hemiyê ne. Belê em qîmeta wê nizanin. Înşallah Niha pêve demî kevne huzûrê, xweşî, em hem birayî têkin. Yanî ev gence têne kuştinê, ev cihêle têne kuştinê, lazim e ev xwîne rabîtin. Belê. Heciyê min ez ê bala xwe kêşime erdekê dîm. Belê rast e neyî û heyî jî ji Xwedê têt ew rast e. Ji te berê niha jî gotîm bes zivistan e hêdî heybet zivistanê ne. Em hem mane jor ve mirovê tiştî te bo me hebin li vê bo me baxivin bo me hemî yek keyfxweşiyek e belê rast e. Belê ji te berê niha jî gotîm heyî neyî ji Xwedê têt belê her rast e. Ew ê heyî jî belav kene bo jiyana bo mê bo cîrana de keyfxweştir bin. Ji ber ku em heme pêk ve keyfxweş bin serfiraziya me hemiya ye. Dinyayê de em heme dibînin belê rast e Culemêrg gelek Culemêrgekî xweş e. Belê ji te berê niha jî gotîm milet heyî bûyî keyfxweşiyê kêm bûyî. Ji ber ku tu vê belav bikin ji ber ku hez kem gelektir bibît heyiya me. Ez hez kem bala xwe kêşime erdekê dî. Ev îlace kerem ke ev îlace te yê çêkirî. Belê ev îlace çiyayê Culemêrgê çiyayê me hemij giyayî min ê çêkirî. Belê. Hemî giyayî bo sotinê lekê nake. Belê. Kurdî navê lekê çi ye? Birîn. Ne birîn çi ne lekê nake. Dewsa xwe nahîle. Dewsa xwe nahîle. Belê. Birîna çend e evê dîbîtê be saxit bî. Belê. Bo ber rojê ber sarmayê çocu biçûka wextê pişîk pêta çê dibin. Bo hem tiştî baş e. Hem mucize qireme. Eve hem li çiyayê me ye. Eve te çêkir. Erê min ê çêkir. Wellahî dest ji vê te hebin. Ji ber ku gelek îlacekî xweş û gelek îlacekî belge. Ji ez ê îlaca hîç çêdikem. Mesela ya önemlî eve ye. Yê pêş ya me jî. Erê wella ya Goatirê ya Bawasîrê yani ez gelek la Allah Allaha şükür hindî alemê ji verî şîfa dî. Pey hecî min ev îlacen te ji bo xweş êkê girtin an zanim çêkirina va? Xwedê hindek min ji êkê girtin hindek jî min hema îmkanê xwe min ser xwe de deneme kir. Ha de va dermanat ew derkeftin. Erê herê. Hindek min eve nê mice hindek min zêde kirine nav zûtir sax. Ha ne baş e. Mesela hindekî eczaxaneyeke nekeme nav mîkrob evê dî bi axriyê çêdike têşîtin mîkrob digirît ez waj dikeme nav mîkrob nagirît. Bîte tiştekî xweş e ciwan ji ber ku gelek tiştekî berkeftiye û mirovekî şitî te bi zanîn ji vê çêket bo me hemiya kêfxweşî hevalê têja hin xelkê Culemêrgê jî Sotin bît, birîn bît, bê de heciyê min were heciyê min de. Ne seyid, we xelk têt, we xelk têt, têt. Şükür. Te geleka jî ez yê ez bê pare demê, xêra deng bavê. Ew jî xêrek e, jî xêrek mezin e. Bêje Xwedê ji te razî, êkeyek bêj te min, Xwedê ji te razî bîtin. Ez îro me hecû çend dinyaya min. Mesela zengînê cihê me. Belê. Zengînê cihên me heke tek zikata xwe biden, çi feqîrê ji em ê yê namîne. Nabe. Eh. Bene erdê dî belav dike. Ê cihê me ye, lazim e zengînên me tiştê xwe cihê me dene feqîrê me. Xudan derkevin cihê me. Belê eh. Seydem bi rastî Belê. Gelek mirovekî berkeftî gelek malbat Gelek sağ ol. Qenciya hewa. Gelek spas. Em xulamê te ne rehma Xwedê me bêtin. Ez hez kem piçek behsên jiyana te ya berê bikim. Belê rast e ev e. Emir borî tu xwe we bêjî. Emrê me borî. Şukur emrekî gelek can û ciwan, emrekî gelek kêfxweş te borî. Esas kem piçek behsê şolê te bikem. Te berê çi şol dikirin? Heta vê gavê te jiyan xwe ku diborand? Xwedê heta qederek mekteb xwend. Piştîngê em li gund e, mala me li gund bû, Talê. Talê. Erê walla. Elhamdulillah hemû wexta jî em teyîn. Şukr. Elhamdulillah. Şukr Xwedê. Piştî hingê ez çûma eskeriyê. Eskeriyê ez zivirî me ve ez neçûma gundê. Piştî ji eskeriyê? Ez piştî eskeriyê. Kî salê tu çûyî eskeriyê? Ya 67. 67 belê belê ez xulam. Piştî eskeriyê tu neçûyî gundê? Ez çûma gundê gundê me li wî rê hebû. Yalnız li şol vîrî. Çend Sala salekî dua min ne wala çar sala min xestexanê şû kir. Çar sala. Çar heta pênc sala. Piştîngê ez derketim min mutahîdî kir. Min kamyon kirî, pîqam me kirî. He wala. Me pîqam kirî, baweriya te bê wextê me pîqam kirî vêrî te vê gavê fanto teyarek kirî ba hinde nav nebû. Hoo. Seyîdê me. Hede şofêr çû gundekî Da bêjin eve benî adem nîne eve ji esmana hatî. Ewa. Qedir bûn. Ey qedir ma tu qedir. Baweriya hin erebe nebûn. Bije miletê me yê gunda herekê pîqabeke eşyayî bin. Daim sira filan roj sira bo vi gunde, filan roj bo vi mirove, filan bo vi ancak sira. Ben mihtacê hewe jî bûn. Hûn jî. Erê erê benî me falê xwe ji tu hergî. Ez jî te beyna jî gotî bawer e te negot belê bey bernameya ku em rêz 56 sala te şofêrtî kir. Erê 56 sala. Û bey 56 sala jî te şofêrtî kir heku ereba yekê yanî şofêriya yekê me heku li vêrê kirin Mamê Seyîd Culemêrgê kes kêm hebû ne çend ne kêm bû ama kêm hebû. Belê ji ber ku carekê em tu bûye sedemê Culemêrgê Belê. Piştî hingê me kamyona kiriye Ford hebûn îlk derkeftin me kamyona kirî. Sê sala ez û Ismet li gelê. Ismet Ölmez. Em li gelê bûm. Du sê sala Kemal Ölmez. Ev jî gel min bû. Me li gelê şor gel nabêjim. Ya bêje ya esas ke pir guhdariya te bikem wê çendê. Ev gelê bûn. Vê gavê elhamdulillah duruma wa wa baş bû. Erê wala. Duruma min hezar car şükür. Dost bo min sax be. Qedr û qîmetê min gel e wê hey li memleketê min ji hemiyan min e. Yanî çî hizûra em biçinê sulh û selahat bin, dahwat bin, çi bin qedr û qîmetê me heye. Me gel ji miletê xwe minet e. Şükür ez xulam. Me kêra meseleya şofêrî ji ber ku te berê niha jî gotî berî îmkanêt Culemêrgê kêm bû. Berê îmkanê hemû erda kêm bûn û ew ê erebek jî hey qedrê wa zêdetir bû. Tiştek me beyna çava dixwar te digot heko em çana gund de heko bo axa balgehekê bidanin bo şofêr du balgeh. Du balgeh oo. Ji ber ku qedrê hewa zêde bû. Ez hez kem tu bo me mînakekê bêjî ka tu va şofêrê de tu gelek çûye gunda te gelek mirovê tu şinî tu nasîn ji ber ku te malê wa barit kir tu çûye mêvandariyê tu wan tu bo me meselekê bêjî û ez hez kem tu guhdaya meselekê te bikem hevalê te hêja temaşevan berkeftî ji tu merin hej gotî me çava dixwar bêrî. Mamê Seyî Beyn he gotî tanga xana. Tanga xana hin heme zan erdekê ho ber fireh e. Heku tu çiye milekê tu milêdî çavê xwe nabînî û berekê biçûk jî nîveka we da nîne. Ji Beyn he jî gotî tanga xana meselek hatibû serê te. Zalamekî gotibû te ez ê hespê xwe çim tu bi ereba xwe were ka dê kî kî borî. Ez ê heskem gundaya meselê bikem ji te. Em dêrê sê pîxa bûn. Culemêrgê em çûn kurê Mihê Gewda Xazî. Hê jî sax e. Em çûne dihata 75 î. 75 he. 75. Belê. Rê heta Henkit çû. Pîrdoza mirov çû Henkit gotî, li wê rê rê neçû. Bu tanga xana jî gel hema. Ber nebûn, min gote milet û em ê erebî bine Got çawa? Min gotî me dola tejî ket û filan ket. Harê me kir nêzîkî sed zala mabûn. Me erebe bire tanga xana. Wextê me bire û erebe hate tanga xana êdî bû tiştekî mezin. Camêra jî qedrekê gelê mezin kir. Roja paştir nehêla em bên. Du roja em mane li wê keyf û ew êdî roj yekî yasî bû te Yasî nebû, hespekî keil hebû. Got em ê bazin. Heke ka kî ji me rê berkê kevî. Min got baş e. Min got ez ê 500 panqenot e. Panqenotê hingê yanî 23 milyarê ne hebû. A, 500 panqenotê hingê. Erê, me hingê 50 panqenot da. Me hingê 50 50 panqenot. Bengê hezar nebû. Belê belê. Yanî behsê 20 niha. Erê erê ha hesab ya ben 40 milyon. Belê belê. Min got baş e. Min got heke te got dim dim hamo me ser jî ke. Got baş e. Qedereke pêşiya min kef. Got qederê 200 mîtro be hest heyon eva ereb pîqa xweş ev pêşê keftim. Yani 2 kîlometre zêde mihêlas heme nav kîna. Wala camî rabû bû me du paser jî kirin. Gene milletê gelday qedir kirin. Mirovê qisa xwe bû. Erê wala qedir yene daha otum zaruna û daha wetu. Wala roja paşê jî beranek bom kiret erebê da. Got ilk ereba hate Tanrıxana beranekî gelek zexm got jî xelatê erebî. Ama baba dîte. Lêrê kamyona ema çin bo Cizîrê. Ema çine kumir. Ema lêrê çin em bi zor geşte çemanê rê hinde nexweş bû. Heku hin ji virê çûn hin texmînî çend saet ve gihane çemanê me rê çend ku xweş bû çend saet hin ji virê çûna çemanê. 6-7 saet. 6-7 saet ji virê çemanê. Ancak geşte. Hin rê kin nexweş. Nexweş bûn. Wekî bar em çûn mecbûrî bartîna du rojan ca em rojkê tane ûlû de sora mêşa roja paşan tane sora xelê havînê ev hîmûn roja paşan tane cüremî. Bu zivistan ema çine Wanê Wanê Bitlîsê Weysilqaranê û Batmanê û Hesenkeyfê Gercûşê Midyatê û İdilê û têne Cizîrê. 5 roja ancak em car dime bar dikir em tane cüremî. Ji vir milê neçûn ji milê de aliyê ve. Rexirê havînê sora xelî ev eva dî sora kotra çune bû. Komate çune bû. Ama sora xelî bû hemka bû çamanê bîşî û çûne dîrahînê we çû. Texmînê kî sal bû heku sora kotra ji hêç rêkê li wêr neçû kî sal bû hûn çûna Cizîrê? Zanî heta 80 jî sora kotra rê nebû. 40 sala 50 sala beyne. Erê erê 40 sala bû. Piştî ku komate vekirî. Êvê gavê hat Cizîrê wî erebê bar ket ev fazla 7 saeta tîne Cüremî. Rahat. Rahat. Rahat tîne Cüremî. Mesela ne tahmircî hebû ne lastikçî hebûn hemû îş me xwe. Ha zê pisyar ken. Gava em jî jiyanekê diborin em jî nazin dibin. Gava ku yaşê me hat em ji erebê bavê xwe dixwazin bavê min bêje hêj hûn nebûyîne şêfir. Babo te xêr e hêj em nebûyîne şêfir bêje şofêrê divê gavê nebûyîne şêfir. Ji ber ku erebê boyîne şinî. Cüremêrgê de şofêrê yekemî jî tu bû ez hez kem guhdariya te bikem berê erebe hinde pêş neçûbûn û şol jî hinde pêş neketibû erebê xwe hewa çêkirin. Ez hez kem guhdariyê çendê bikem ku sıkıntıyek derket hev kut kir. Berê xwe dê me İkdadiye deme mavi gotî mavi. Hinde ca sê tatin gohiyê derkê nîşan me bide em çi para iş tera wergirin. Me hemû tişt nîşan da belkî bên ayê heta sê hemen me nîşan da. Hingê sê imtihan dikirin. Êkiya motora, êkiya direksiyonê, ê jî ya quralê trafik quralları. Heke te êkê dernekeva dosya da sol. Hinde cara bawergeha vî gavî jî saxin. 4-5 dosya sotin heta ehliyet. Te çend ca? Vallahi ben elhamdülillah. Cara yekiye bim çi? Vallahi. Berî hingê dezanî min zavakî me Hacı Ali bavî göz. Hingê gotê nafaa. Piştîngê bû yesre, piştîngê bû köy hizmetleri, piştîngê bû özel idare. Nafeî cîbeke bû mala xwe tek serî pîr. Zavay me wîrê ew nîşan da. Zeveke li wê bû da ho bey ho bey ho bey ez alim. Beyn heta qisa xwe tiştek te gotê erebe nebûn û millet jî gelek meraqê ereba bû. Beyn heku me çavet xwe te qisekî wê got te gotê du zalam hatibûne dev me. Cob sal bûne erebe hin ji gund dûr ketibûn pêya çûbûne ve gund gundê. Ew çi mesela gotê de wê te ku beyn her çay vet xwar. Te gotê em çûbûne erdekê du mêrkil gelme sal bûne erebê. Ama em çûn me mektebê çêdikirin evê diyek. Kîrê bû? Ew ne nav ya da bû. Zorava. Zorava gundî jîrka bû. Evên mirovê şekilê Rosto Hacı Özdemir Lûêrî. Metîna bû gote me ez ê gel heweyî. Du zalan bû. Yaşlî jî bûn. Yaşê wa 50 hebû. Min got hûn dê ne kîrê. Got xwe demîne siwarge wirkê. Te zanî ji vêrê kîrê te heye. Du car ji vêrê û mila berçe rast. Nala sê cahan te heye. Wallah. Me newîne got got em min erebe siwar bin. Em binekê me bazîne. Ji digot me bazîne. Eyvallah. Xwedê li wê re hana xwe carî çon û çon e. Cem reka xwe çon e. Reka xwe piya çon e. Awa bû. Keyf hebû. Şükür. Erê keyf hebû mesela yê feqîr jî va. Mesela berê dilay feqîr va. Qedrê we hebû. Qîmeta we hebû. Vê gavê haşa kurê pêxember bê Pare nebin em derê lê namekin. Haşa kurê keri parelî bîn hemî dê ji ber ve rabin qulqê xwe girêdin. We nabî. Lew em kevne bi pare. Kurê baba man er paş yê çivan û gavan hame pêş. Aha tiştê to rastiya hun nişan me. Belê belê dê wa dê wa bî mirov rastiyê bijî. Yani bê meseleyek hebû got serederê bûne birin der, bin derê bûne ser. A vê gavê eyn ew e. Ema carî dê zihirî te be qet. İnşallah şükür. Ka berê çawa bû dê weyî te be. Belê belê. Mesela kurê camê ra navêjin eve kurê filanî ye, eve kurê filanî ye qedir hebû. Vê gavê çi nîne. Belê belê. Vê gavê pare. Wellahî divêt va rastiya va xeletiya hin me bidene rastî ji ber ku Xwedê pêşiya civatê hin diben. Xwedê te zanî gencê vê zamanê ji vî zêrî ye. Belê nehatine terbîkirin. Belê wellahî. Yani terbîkirin ho tiştê baş bo nehame gotinê. Nizanin. Eh nizanin. Heke gencê vê zamanê ne zêr e zêr. Cehilê vê zamanê zêr e. Dedê xwe duyê naket, mesela eşîre çilixê naket. Yê berê nebûn da bêjin eve kîşke pinyan jî ye, eve kîşke eve jî ertoşî. Da cudahî ketê ne. E e dijar eve bam xwe rane, eve gewdane, eve jîrkî ye, eve bilmem şerefane. Gencê bi zaman nemaye. Kîşke hevalê min e. Nabêjin tu kurêkî ew gelek tiştekî baş e. Şükür. Eyvallah ew tiştek gelek baş e. Belê wala eynî ew gelek tiştekî berkeftî ye jî. Belê Xwedê tiştekî ji bo lazim e gencên me rêka Xwedê bigirin. Em Rêka rastî ew e. Em bisulman in. Belê. Wellahî Kurd bin, Tirk bin, Ecem bin, Ereb 58 59 dewletê Îslamê de ye. Heta rêka Rebbil Alemîn negirin, rêka Quranê negirin, rêka Pêxemberê negirin çi bo şîna bî? Vê her sê ka bigirin dê hemî tişt bo şîn bî. Maş re ser rastî ye. Erê hema erê wallahî. Hema bo genca bo genca bêjim bo cihêlê me bêjim lazim e. Berê xwe de çime mizgefta olî camiyê. Berê wextekî miletê Doğuyê Güney Doğuyê genca nivêjî dike batiyê nedikir. Vê gavê Wek got degîş bo tersina dönmüştü. Gencê batiyê nivêja diken yê doğuyê naken. Ez ê çime ha olu camiye camiya me mezin. Nivêjê nîroya êvar elhamdülillah. Heme ez genca çara nabînim, pênca nabînim. Yê dî hem li yaşê min jî maz. Hecê min sebebê çi ye? Mesela ji ber çi ye nifşê nû nivêja me get nifşê nû rêka xelet dikevî? Kesê heqî le ne bo tişt negotiye. Ne çar mezî yo. Ji nezanîn ya ye. Na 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 berê xwedê ma heke havê xwedê çend Berezîlya levêdiyê Qatarê lê dinya xumasê bisulman bûyî du hezara zêde. Belê. Heqîqet bo hate gotinê. Rastiya zanîn. Wê e je genciyên me biçûkên me heqîqet bo nehatiye gotinê. Heke gencê me zêr. Rast ye. Erê wallah. Bi hemû ji hevalên min in ez jî heqê we de xelat baxim. Na na na. Wallahi genca sen tehcê dikem. Belê belê. Bijan bînem tu tu ne pîrî tu gencê me gencanî. Bi rastî tu hevalekê me yî. Em te Erê wallah na berê xwe dî. Ez û eyalê xwe çi cem bavî wî nekiriye em rêka da çi em bînî em hevalê tê kin. Ew ji mirovaniya te ye, ew ji qenciya te ye. Mesela genca bînî ma yê neniyaz. Ez we hecê kem sen ez bêm ewladê min e. Ne wala heciyê me hata serê min jî bila nebike dira eve cara yekemîn e. Ez min tu dîtî û eve cara yekemîn e bo min mêvanê te. Belê rast e ez hemî gava dibêjim te ez xulamê te me. Estağfurullah azizê me Xwedê hewa ji qeza bela hemiya muhafize beke gencên me hemiya ji qeza bela muhafize ke Rebbil Alemîn huzûrê xweşiyê bîte cihê me Rebbil Alemîn vê xwîna tê de riştinê Rebbil Alemîn nexwe rake. Amîn amîn. Ez ê em hez kem me sohbeta xwe biçek berfireh kem. Belê. Ji ber ku mirovê tiştî te zehmet dikevine destê me û em hez kem biçek tanga bikin. Belê. Rehmetî mamê Macid, mamê Mihemedê Ahmed tu gelo rûniştî rabûy. Tu sohbeta te gelek gelo hebû. Eve çûne ber rehma Xwedê belê. Xwedê emrekî dirêj te hemiye tu bo vê gavê bo me va mesela dibêjî. Ez hez dikim pîçek şer, dehwet, sulhê Culemêrgê guhdariya wê çendê ji te bikim. Ji ber ku tu bo me hêj kêfxweştir î, tu bo me hêj berkeftî. Tu piçek bi me behsê dehwetê Culemêrgê bike, tu piçek behsê çand û hunera Culemêrgê ya Kurda bike. Piçek behsê şer re bike, piçek behsê Culemêrgê bike. Ji ber ku em evê nifşê nû bi xwe rastiyê bizanin. Berê xwe dê dehwetê Culemêrgê wextekê havînê dehwet nebû. Belê, belê. Çûna zoma hemû dehwetê da zivistanê bû. Belê Xuda. Da piya çin. Mesela rêka ji vêrê û çarşiyê saetekê neçûn ha hêdî gavê dihat avêtin. Ya em mirin baweriya te vê ji xestexanê Gulê Reşê du saet û nîv em çûn. Vê gavê 10 deqe ye. Ne ne piya hêdî hindî gavê dihat avêtin. Dibêje jinkê tingê jinkê me hemiya hîzar kir bi serê de. Tek jinka. Qusûra me fikê hîzar çi ye? Hîzarek Çarşeva dî heye serê xwe dabe. Şal. Çivî çarşeva nîne. Bije digot ewa hîzarek ji Iraqê dihatin cilekî taze bû dikire hîzarek û serê xwe da digirt heta gelek niha jî xweyî may ew. Belê belê gelekî dibe. Ew. Mesela kure kiç û kur ê ku di nedîti lêk bixwe dikir. Ew tiştekî xirab. Ya belkî kiçik ya taze bît ez î qiram. Belkî kiçik ya kore bît ya şil bît ez î taze. Yani mesela. Belê belê. Ew tiştekî xiram bû. Ema boşanma hingî nebû. Belê. Boşanma nebû. Lê gavê a ku lê hatin gencên me înternetê, telefonê ê ku din yasin a xwarzakî me kurê Adnan Navî Hacî Mihemedê Ehmed ê ne te behs kirin. Înternetê de ê ku tu dît xwend Îzmîrê wê roj ji nîşana wî. Bavê Hacê ne. Erê erê erê. Ama kiçik gele ya Mardin ya kiçeke baş. Ama min canlı em gelek axifti. Ev ya boşantezan ji ber çi dê ha hem dê boşanma hem nekinê. Berê geryan eve kiçakê ye, şikî malê ye. Asaleta we çi ye? Mesela asalet jî gelek önemlî ye. Kohniya zalal bîtin, zalal dê çîtin. Îlla hediya zalal bîtin. Ema kohniya şêlû bît, dûmaya dê xirab bît. Tu jî nam te zalal. Na zalal nabît. Vêca ew çindê nehe hema gencên me hema kî bî nabî lebekî ye. Te dît te dît çar heyv çûn pênc heyv çûn boşan bî. Ha Culemêrgê ma pê hesib va heya ma 23 hevê boşan bijî. Got xaric, got da çiwa ê cara bi we hetkey. Vê sohbeta te ez gelek jî keyfxweş bûm. Gelek sax. Ji ber ku ji me ne. Qaza bala hewa muhafeze kir. Tu genco. Gelek sax. Ji me ne got belê rast e. Em bo te em xulamê te ne em da rêzê dikirin. Ji ber ku ez ser navê xwe şêm bêjim ez Te ştî birakê ştî mamekê dibînim ji ber ku tu hevalê me genca yî. Gelek spas ser şeva. Esas kemçek behsê malbatê bikin. Belê me rast e. Seyra me min got Seyîd eşîr in, belê ne eşîr ji Mêrgê ne, ne eşîr in jî dinyayê hemiyê belav bûn. Gelek malbateke cana ciwan in. Me eve hemî hop secerî ev secere dana ber me em gelek kêfxweş bûn. Em hez dikin Careyekê min mal berfireh bikin, jiyana te berfireh bikin, malbatê biçek berfireh bikin, behsê zewaca te bikin, behsê zaroka bikin, zarokê me xarzayê dikin em guhdariya te bikin. 1066ê. Belê. 1966ê belê. Ez zawicî. Bê ser xeyr. Belê. Ez çûma askeriyê. Ez xwe qusra me fike zewaca te ya yekemîn navê xaleta me. Meryem keça Hacî Bapê xwişka İsmet Ölmez. Belê ez askeriyê zivirî me ve çend sal ma. Rojkê seyîdekî me digotin Seyîd Yasîn. Pişta kenê mala li wê. Keçika û ya 12 salî 13 salî hebû. Stiriyek qelem çûbû bin tilawê re. Hingê doktor nebû. Ew êşekê mast. Ew gotê vê tu beya wanî. Ez jî çûm wî min got ku ha got tu bena wanî. Wala min gotê kêrekê bînin û min çi kir min ew qelem jê kêşa. Te derê xist. He min derê xist. Min girê da. Min berê xwe dayê min got Xwedê ev keçike mezin bî dê taze bî. Wala. Bû 17 18 15 18 salî. Gelek ta çiçeke taze. Xwedê jî hez kiribû. Walla me ev jî xwest. Cilkaş ewilî pênc kîs du kur hebûn. Ya dumahê? Ya dumahê jî du kur çar kiç hebûn. Kiçên me elhemdulillah hemiya xwand. Kurên min jî xwendevan e. Kiçka min êkê emrê Xwedê kirin. He heşt kiç min ê tey çar kur. Elhemdulillah aîleyeke gelek huzûrlî, aîleyeke yê min di zavanên min jî hemî mirovê gelek baş in. Heme gewdane, giraviyane, zavayên me silehî ne. Ev e gele aîleyeke baş min kiçên xwe dayî. Tiştek jî bo dînê me bêjim, melayê Culemêrgê hemiya melatî hêla. Bûne memûr. Melatiya wê la pîya pîrosiya wan. Hema tek pîrosî evê gavê melatiya wî cih dike. Îca wî tu nebî. Mala Mela Ehmed maleke xane mela bûn, ulema bûn. Hemiya tek êkê mayî. Heme ulemayên mezin jî bûn. Hem bûne memûr. Hema bû pîrosiya wayî la. Sedemê vê çi ye? Pîrosî mela zêde bûn Culemêrgî hemî kêm bûn. Zanî howa Mela Nezîr Xwedî jê razî bî. Hindek hecê nakin belî Çi nebî salê sed mirova Quranê pê dide xitimkirinî. Medresê tu çi 50 telebe wê dilê. Pîrosîna miletê diye jî îcazê didenê ew miletî şindê. Û hec dînî jî dikin. Mesela ew ji Bilbêsê bigire Bate bigire Pîrosa bigire û ev e gel hec dînî dikin. Bo dînê xwe gelek baş. Rast rast ez jî bilbêsî me jî hez jî nidkem. Na ya xwedê xizmet be ez ê piya ha me bilbêsî. Heş mal bû xwedê. Vê gavê Vê gavê çima du sal bû. Me neyê zêdetir. Xwedê wextêkê dîqata min kêşa wek dibêjin. Belê. Çi gunda hindî bilbêsî Üniversite mezûn derdeket. Mamo sedema û bilbês malbata me feqîr bû. Bi rastî feqîr bû çi îmkaniyet wa bi zêde jî nebûn. Tine di xandin destê wa de hebû. Ji ber ku mamêt me bît hemî bi xwe zanîn gihat xan xilas kirîn û moyîne Te zanî çi cî? Hindeka xwe dikere axa. Eva digo em ê xwînin. Bi dû wahê eva bûn axayê te. Me mesela yese wextekî hem hemî bilbêsî bûn. Şef û hemû PTT, Türk Telekom'a berî. Belê. Xwedê hem hemî bilbêsî. Belê hemî axa bûn vêga hemî boyne müdürê wa. Erû. Îca xwendin serê hem tiştî. Belê rast e rast e. Mesela heke cihê me miletê me xwendiba, navê nabêjim heke xwendiba hej mêjek hej bûne nexwendin. Tifekî ve çi naçite sere. Îllahî qelem. Îllahî qelem. Şer tiştekî nexweş e, belê mirovê tiştî hewe hebin û qedr û qîmeta xwendinê nîşan me bidin ew jî tiştekî baş e. Ji ber ku hewa ji me pitir ji ber ku hewa jiyana xwe ji me pitir borand. Xwendin hem dînî de hem jî ya dinyayê gele bo önemli ya bo genc. Ez hez dikim bala xwe bikêşim me erdekê dî. Deh ku bêjine şer û sulh û civatê hindek pêş ve bên, deh pêş ve bên êkî ji wan jî tu yî. Mamê Macid bît, Mihemedê Ehmed bît, tu gelek gel mazinan rûnişto ji wan bûyî. Ev e gelek mirovê qedr û qîmet in, hevalê têjo, temaşevanê berkete heke ku gotê mazinê eşîran in û rêhspiyê ne, mirovê gelek caran ciwan in. Gel wa tiştekî henek, tu hatiye serê te an ne tu şeyî bo me ku bêjî, ji ber ku ez zanim ev hin ev mazina em Nexweşiya dibînin, taziya dibînin, dehata dibînin. Wê di gele wê dîti belê tirsim hindek pê aciz bû. Ne ez ê ez ne bo te wê jî. Mige tekekê ya xezûrê xwe zê bîm babê Ismet wê li me Hecî Bapî. Malê to çûne lêrê Helêlê. Hingê rê nebû dewara çû ne ji rê naçtê wê zomê. 1967. Li wê 10-15 mal bûn. Hem da êşek hat biçûk zarok hem li sax bûn. Yanî êk salî heta 10 sal. Ez bêm 50-60 biçûk de hebûn. Hemil dewara siwar kirin û hin dane pişta xwe înan helîn. Helêlê li wê erebiya xîza hat. Deynane ser pişta erebî înana Culemêrgê. Înana Culemêrgê tek salox ocaxê hebû. Doktorek hebû İsmail Bey navê. Wala îne kir nû filan kir çi deyva bî da gel nebû. Got falan mesela Hasan kimin oğlu? Bapir'in oğlu. Falan kişi kim? Bapîrino qizî. Pê ve çûn, pê ve çûn, pê ve çûn 45 bûn. Hemşîreyeke li wê bû doktora xanim, Fatma xanim. Hema bay, baymış bûn. Got amca ne yapmışsın? Got sorma. Got ihtiyarlamışlar eğer sizin gibi genç olsaydı daha neler yapardım. Dîmayê mamê bapîr çend biçûk hebûn? Mami ev jî Çile boyîne wan e? Na na Hacı Muhammed hinde. Rasteki Gerek qeyde çile bû ama Muhammed Hacı Muhammed cuda bû. Belê Hacı Muhammed çend 42 hebûn. 42. 42. Êkê xwe kuşt. Du kiçê tu êkê jî xwe edam kir. Rahma Xwedê. Yê dîvîga bişto neyên may. Wê ji wa millet Kuşka eya mezin Helîma em wa emrê xwedî kirin. Pênc kur şeş kiç e. Xwişka min Hacı Zübeyda piştî wê îna. Pênc kur heft kiçê tey. Ya siyê Hewaj hebû. belê Ez o barim xizmanî hewa jî hebû. Erê erê belê xwişka Het eyal hebû. xwişka Hacı Muhammed ji bira min e. Ha. Ya Sey Muhammed ba. Belê belê. Ya siyê ye Şiyaftereş ya. Ne Pîros ya. Kiça Muhammed Said bû. Belê so. Ew jî şeş kurê tey pênc kiç. Belê. Ya çarê yeşkeftereş ya geyde çam has ya. Ew jî şeş kur û şeş kur şeş kiçî. Hop hesab ke bûne çend. Ha, çile boyun inşallah. Maşallah. Maşallah. Eca- Cabi Xwedê lê hemiye inşallah. Ya Hacı Muhammed gele yarî kar bû. Rosî got Xuda nabêj. De bêje. Vallahi em nahin hacı. Te ders habete xelas Ne ke. ne tezanî hindek o tarafı hikmet yazar. De bêje hacı. Eyvallah. Bêje ne qatiye ne fermiye ne resmiye. Rojkê gotu gotu Adıyaman Tugay komutanı kaç çocuğun var? Gotu bu kadar var. Gotu PKK'de yeter devlete de yeter. İkiye bölürsen hepimize yeter. Bana da yeter. Ya Hacı Seyid, zanî gelek tişt xweş berî hebûn. O yani. Vê dîmayê ve ne? Evet. Vê dîmayê ve kêm bûn, vê dîmayê ve çi nemayne û em jî hêdê digihiştin dîmayê bername. Mecaztı ki sonra tepkem. Kem, Evvel kem. guzeyte şer şevkete gel canı İspanya'na. Gelek Evet. spas. Evet belki çekirin gel maşallah Amerika'da demiş ki eşler cihadı belki bu Gelek spas, gelek spas. Seyidem xwe zanî. Evet du sala me ev bername tarzı û bername gelek kirin. Gelek me can û ciwan, gelek me qedr û qîmet em lêd bone mêvan. Rast bû hem ekîba me bû can bû, hem mêvanet me xweş bûn, hem ezmanekê fesîh min got û bêja me pêşwazî dikir, belê kêmasiyekê tê de hebûn. Ji ber ku kêmasiya min jî ew cil û ber bûn. Min cil û ber mirovê şitî te qedr û qîmet hatine dev min, cil û berê xwe ben xwe law tatine dev min, ez pantorê qot çûm. Ev tiştekî ne baş bû, tiştekî nexweşî bû. Û vê nexweşiyê sedemekî wê hebû, hevalekî me borand, mamê Ramazan, Ramazan Kaya. Hevalê têja temaşevan derkeftîn. Ez hez dikim ji bo hewe jî berfireh kem, ji ber ku vê xizmeta xweş û can û ciwan hûn jî faydekê jî bibînin. Mamê min yê Ramazan, Ramazan Kaya Paşazade Tekstil ji Taxê Bulaqê Kolana Şivîşkî ya bi Tirkî Bulaq Mahallesi Atlılar Caddesi ye. Navê Paşazade Tekstilê gelek xizmetekê can û ciwan, gelek xizmetekê berkeftî pêşwazî dike te bo xelkê ji Mêrgê. Ev bergûzê tun nihe ser min dibînin û vê gavê hin görüntüye de dibînin. Wa bergûza hemiye li ser navê mamê Ramazan, Ramazan Kaya, Ramazanê Mayunus hindek dizan ji Mêrgê we tê de pêş. Ramazanê Mayunus, Ramazan Kaya ewa dane çêkirinin ji bo vê kêmasiya me ji ew borand ez gelek spas dikim ji bo jî û binê vê vîdeoyê jî hin numarê tu adresa û hin şîn ji wê re bigihenê û va cil û belgê xweş û va xizmeta berkeftî hin jê boynin ez gelek spasdariyê dumahiyê bo mamê xwe yê Seyid jî dikim. Hûn gele canî bi xêr hatin, Waya serserê Xwedê me hatin, me gele şaha minete ev bernama hûn çê dikin bo cihê me, kültüra me, urf û adetê me tiştekî mezin e. Urf û adetê me kevti bûn. Vê gavê inşallah hûn dê rakene ser. İnşallah, inşallah. Hûn gele bi xêr hatin, serserê me hatin. Gelek ev jî tine mena çêbît mirovê şitî te gelek mirovê qedr û qîmet Ha bibine harikariya me em bine destê İnşallah, gelek xweştir inşallah. çêbît inşallah. Ya ji me bêtin, Gelek inşallah em ê. Gelek spas serçe. Hûn gele bi xêr Vay hatin. rehmet Allah. Xwedê bütün gencaş qaza bela muhafaza Amin inşallah. biket. Xwedê huzûrê bêxte cihê me Amin, cardî. amin. Xwedê me huzûr, me çi dîn nevê, me huzûr. Amin inşallah. İnşallah em hemû dê huzurtir bin. İnşallah. Hevalê têjo guhdarvanên berkeftî. Ez bi ser navê xwe Çiyacan Gündüz ser navê Hakkari Tanıtımê spasdarekî herî mezin ji bi hewa qerdar im hewa heta vê deqeyê em temaşe kirin. Ji ber kuştin bo min heye Bamê Seyîd jî gotî gelek bernamekê can û ciwan, gelek sohbetekî keyfxweş û gelek malbatekî berkeftî me pêşwazî kir û îro bo hewa. Ji ber ku gelek eşîrekî qedr û qîmet bû me nifşên wî me nezan ka Seyîd kî ne, me ew pêşwazî kire bo hewa. Ji bo vê pêşwazîkirinê û ji bo va gotûbêjê dixweş ez ser de ger spasdariyê xwe ser navê xwe Çiyacan Gündüz û ser navê Hakkari Tanıtımê spasdariyê bo Mamê Seyîd jî dikem û ji bo vê malbatê jî dikem. Ji ber ku berî neheştî min got ez hez dikem car dibêjim va cil û bergê li ber min û hûn hêga vê görîntiya de dibînin wekî va cil û berga li gel Remezan Kaya Paşazade tekstîl e ji taxê Bulaqê kolana Şivîşkî ya di gelek cilemêrgî dizanin bi tirkî Bulaq Mahallesi Atlılar Caddesi li cihê wî li wê rê ye. Hûn şên dilê xwe biçine wêrê û bo şexsi şêt xweser cila jî şêt şêt ket. Cilet gelek berkeftî û ji ber ku hûn ji va cila çêkin ev cil û berêk me çanda me dide naskirin û çanda me ji bo nifşê nû nadide berzekirin. Em hêviyê bigihijne dîmayê ji ber ku spasdarek herî mezin ji bo hewa qerdarim hewa heta vê deqeyê temaşe kirin. Heta bernamekê dî, heta dengbêjiyekê dî, heta wata jiyanekê dî min nexêr xweşiyê re dem baş.